د دەستپێکی دا شەهیدên van serhildanan ku nerazîbûyînê ku pêl pêl berdewam dibe li giştî li bajarên Îran û di heman wexta li Rojhilatê Kurdistanê em van şehîdên fedayî, şehîdên riya azadî û demokrasiyê bibîrtînin û bejnê xwe li hember wan ditewînin. Li taybet şehîdên Loristan, Kermanşan, şehîd îlam ku ev çend roj e li nav dorpêçên rejîma Îranê da ku bi rengekî berxwedê li ber xwe didin têkoşîn dikin û şehîdên Melekşah em bibîrtînin û li vê da bi rêka van şehîdane ku niha serhildan her diçe berdewam dike û gel bedîlekî mezin daye berçav. Ciwanên Kurd carekî din bi vê bedîlê didin berçav tên meydan e'tiraz dikin. Li daxwaza mafê xwe dikin. Ev dide diyarkirin ku îdî gel di nav hemû qeyranên ku rejîmê bi xwe çêkiriye gel di nav da fetisiye û îdî gel carekî din ê meydan hilbijartiye. Îdî carekî din gel li vê zihniyeta heyî li vê rejîma heyî li bingeh de qebûl nake û li vê qeyranê kûr ku rejîmê bi xwe çêkiriye ji bo gelan îdî gel li vê qeyranê qebûl nakin. Boyê ji esas da gel pirsgirêkê heyî di li xwedê Velayetê Feqî de dibînin, li xwedê rejîm de dibînin, ji bo wê dema gel meydan hildibijêre îdî gel dizane ku bi xwe dikare mafê xwe bistîne, bi xwe dikare bigihêje daxwazê xwe li meydanê de dikare bistîne. Bo wê ku dizane were meydan jî canê xwe dikare feda bike ama vî canê xwe dide berçav ji ber ku îdî gel di Îranê de tiştekî ku hûn da bikenîne. Ji xwe rejîm hemû tiştî wî gelî lê standiye. Nasnamî wî gelî, hebûna gel mafî wî jiyanê lê standiye ji bo wê niha gel di nav qrîzên Kurd de jiyan dike. Serhildanê ku niha dest pê kiriye em dikarin bêjin ku berdewamiyê serhildanê jin jiyan azadî ye. Qrîzê ku rejîma Îranê rojeke hatiye serkar ji bo gelan tenê qrîz çêkiriye, tenê bêkarî çêkiriye, tenê kuştin, xwe kuştin. Hemû qrîzên ku niha civak pê re rûbêrû ye siyasetê rejîma Îranê berpirsyar ye. Berpirsyar e rêveberiya rejîma Îranê li ber van qrîzana da berpirsyar e. Bo wê her çû ku ev qrîz kûrtir bûn taybet ev 10 salên dawî yani تقریبا 8 و 10 salên dawî ku pêl bi pêl serhildanê ku li Îranê de çêbûn, serhildanê ku bi sebebê bihabûna benzîn, serhildanê ku li sebebê bêkarî çêbûn, li vê ra rejîma Îranê berdewam gel serkût kir, berdewam gel zîndanî kir, îşkence kir. Tu bersifekî neda daxwazên gelan. Ji bo wê gel îdî dizane ku rejîma heyî nikare pirsgirêkî gelan çareser bike. Ji ber ku rejîmekî heta dawiyê li desthilatiyê xwe da li dîktatoriyê xwe da îsrar dike. Bi vî şêwazî gel jî îdî li meydanê hildibijêre îdî bi xwe tê xwe feda dike daxwaza gelê xwe distîne. Rast e ev serhildan li bazarên Têhran dest pê kir niha belav dibe ama ev serhildan ku bi taybetî piştî şoreşê jin jiyan azadî ku di esas da daxwazê hemû gelan di nav jin jiyan azadî de bû. Daxwazê karkera, daxwazê esasî jinan, daxwazê hemû netewan, daxwazê hemû baweriyan di nav felsefeya jin jiyan azadî de bû. Ji bo wê hemû gel bi jin jiyan azadî hatin meydan. Ji bo ez dikarim bijim jin jiyan azadî dabirînê yani ew qutbûnê navbênê gel û dewlet çêkir, cesaret çêkir li civakê da û refleksê gel bihêstir kir. Bo wê niha de jî eger ev serhildan çêdibe ev serhildan jî di heman wexta daxwazê hemû gelanin. Tenê daxwazê bêkarî nîne. Bêk niha qeyranên pir kûr hene, qrîzên ekolojîk pir kûr e li nav Îranê da. Qrîzê herî kûr yek jî pirsgirêkê jin e, pirsgirêkekî esasî, pirsgirêkî jin e li nav li Îranê da. Bêkarî, kuştin, xwe kuştin, salê 2025 salekî ku bû herî zêde îdam tê de pêk hatin. Êrişên li ser hemû civakê pêk hat. Bo wê ev na dide diyar kirin ku rejîm bi vê halê xwe îdî nikare bi tu şêwaz nikare pirsgirêkî gelan çareser bike. Eger li rejîm li wextê xwe da daxwazê gelan re hatiba pirsgirêkî gela çareser kiriba tenê serkût hil nebijartiba niha rewşê rejîm jî bi vî şêwazî nedibû. Ji bo wê niha rejîmê Îran li hem zextê ku li derwa da li ser rejîmê hene îdî parçebûnekî li nav desthilatiyê Îran da çêbûye, zerbeyê herî mezin ku rejîmê xwariye, ev zerbeya herî mezin ku li jin jiyan azadî li rejîma Îranê da, bo wê jî niha îdî li vê rewşê de rejîm bi xwe li nav qeyranekî pir kûr de ye. Ji bo wê ji bo ku xwe vê qeyranê xilas bike berdewam zext li ser gelan dike. Bo wê îdî eger gel gîştine vê astê carekî de dirijine meydanê îdî tu baweriyekî bi vê rejîmê nemaye. û em vê dibijin Velayetê Feqî rejîma Îranê bi vê desthilatiyê xwe nikare berdewam bike. Êdî pêwîst e ya bi rastî xwe li bide milekî
يعني او ایدی قتل عامی گلان قتل لخوکجی گلان ایدی پیوسته ببیره بداوی بینه یعنی روشی ریو بریا ایرانی یا نها تنی قتل عام دکه تنی تالان دکه تنی همو هبونی گلان لبر بقر کرنی واده بجو بوجی پیوسته یا چاره سریه کی بکوک یا پیوسته و دستلاتی خوب بده مله کی ایدی گل داخواز خوب ریو بردن که دا گل ایدی وی رژیمی قبول نکه رژیمی ایدی نکاره بویشه وازی بردوام بکه نه تایبەت رژیم ایران پۆلیتیکێکی تایبەت هەیە لە بۆ کوردستاندا یە هەری زێدە لە نەها ئێکو تێن گرتن تێن ئیدامکردن کوردستانە بەلوچستانە ji ber ku ev navendana ciyê herî zêde ku e'tiraz dikin vê rejîma heyî qebûl nakin rejîma heyî ku tenê ji bo giştî gelan qetlê amekî çê dike Kurdistan berdam navendekî ku rejîma Îranê dixwaze emnî bike milîtarîze bike qetlê am bike binêrin li gel li îlamê bi rengekî demokratîk derdikeve meydanê daxwaza mafê xwe dike ama niha li îlam de qetlê am li ser gelan bi rêva dibe nexweşxaneyên ku birîndar têdane dorpêç dike bi rengekî hovane li ser birîndara de diçe ji bo wê rejîm rastek Rojhilatê Kurdistanê ciyê herî gel bi rêxistin kiriye ciyê herî gel bi alternatîfê xwe tê gel vê rewşê heyî qebûl nake ji bo rejîma Îranê jî berdewam hemû milîtarîzebûnê xwe li Rojhilatê Kurdistanê dide meşandin ama Rojhilatê Kurdistan de esasa çavkaniya şoreşiye çavkaniya jin jiyan azadiye yani Rojhilatê Kurdistanê bi rêxistinkirinê xwe dibe numûneyekî ji bo giştî Îranê bo wê de li esas de binêrin bêkariyê herî mezin li Kurdistana li Belûcistana diwarê siyasî de zextekî pir cidî li ser gel tê kirin diwarê çandî de diwarê civakî de yani gelekî ku rejîm dixwaze gelekî bênasname derbixîne bo li Rojhilat re ev girîng e niha bi taybet her roj eger kolber li ser merzan tên kuştin eger her roj bêkarî her roj cewanî Kurd ber bi rêkên xirab diçin ya da mecbûr dibînin koçber bibin ev hemû derencamê vê siyasetê ku rejîme o rejîmê Îranê naxwaze ku ferasetî azadî de Rojhilatê Kurdistan da bihêz bibe ji bo wê berdewam serkût dike berdewam bêkarî çê dike berdewam bi qetlê amekî re rûbirû dimîne bo wê li Rojhilat re jî êdî gel tiştê ku bi rastî jî winda bike nemena gel bi şêwazekî radîqal daxwaza azadiya xwe dike o ez dikarim bêjim ayendeya demokratîk ya Îranê jî girêdayê Rojhilatê Kurdistanê ye yani gel li Rojhilatê Kurdistan da dikare Îranekî demokratîk bi hemû pirnetewî û firerengî ku li nav giştî Îranê de heye Rojhilatê Kurdistan dikare bi vê re pêşengtê bike heta pirsgirêkî gelê Kurd li Îran de çareser nebe pirsgirêkî gelên de jî nikare çareser bike ji bo gelê Kurd jî bi vê rolê xwe bi vê helwestê xwe da dikeve meydanê yani li vê bi êrîşan gel nikare bêdeng bibe gel hemû li giştî bi taybet hem li Rojhilat re hem li giştî serteserê Îran de bi salaya zextekî pir cidî li ser gel tê kirin gel êrîşên herî mezin niha li zîndana li meydana li her derê li ser gel tê kirin gel her roj tê kuştin ji bo gel bêdeng nebûye êdî gel hilbijartiye bi zextan re nikare bêdeng bimîne çünkü yekû her roj li nava qeyranên heyî de difatise gelin ji bo rejîm zext dike dixwaze bi qetlê ama bêdeng bike ama rejîm wê baş bizane bi qetlê ama tenê dawiya xwe dîne yani nikare bi vê gel îdî bi vê re bêdeng nabin rejîmê Îran bi xwe li nav bombestekê da ye niha rewşa heyî dide diyarkirin îdî rejîm bi vê halî namîne gelê me ji wê baş dizane ji bo wê yê ku herî zêde zerbeya mezin jî li vê zihniyeta dide wê gelên azadîxwazin gelê ku tên meydan ji bo ez dikarim bêjim bi êrîşa gel bêdeng nabe gel wê serhildanê xwe berdewam bike gel pêwîst e hîn zêdetir xwedî li hev de derbikeve û tişta ku herî zêde rejîm lê ditirse ku dengê gelan li hemû beşên Îranê de negêje hev de gel jî wê baş dizane bo wê ev serhildan em vê bawerin ku bi her sebebê ku dest pê kiriye wê bi rihê şoreşa jin jiyan azadî ev serhildan wê her biçe belav bibe o berde çünkü niha rejîm vê taybet her sal li serhildanê ku li nav Îranê de çê dibin rejîm mohrekî li derva da li ser gel dide dibêje derva da tê cehetdehî kirin li derva da tê rêxistin kirin tiştekî wisa nîne rejîm tenê bi vê dixwaze meşru bike ku îdam bike qetlê am bike gel bê ku guh bide derva da bê ku midaxileyekî derva da çê bibe gel dixwaze bi xwe xwe ayendê xwe diyar bike gel dixwaze bi xwe xwe dawî bi vê desthalatiya rejîmê bîne ev hemû daxwazê gel bixwinin ev hemû xwastekî gelin ev hemû hêz û îrada gelek ku li meydanê ye îdî
ميدان جي رژیم را دخونه بخو فدا دکه اما جبو جیانه کی آزاد و دموکراتیک بک بینه گل لمیدانه اوا ایدی رژیم جوی باش دزنه اما بزرد خوازه مهره کی لسر گل بده اما اوا پر اشکره یکو و بسر هلدان هر بچنجی بردام بکن بتایبەتی لە پێواژوێن دەرباسبوویدا هەفگرتنە گەلین ئیرانیدا دیارکردن کو دکارە سەرکەفتنی قەزەنج بکە ji bo niha aniha da pêwîstî bi bereyekî radîqal bereyekî xurt yê hevbeş heye li vê de ta astekî em bi xwe jî taybetî weke Partî Jiyanê Azadî Kurdistan pêşek ku bi vê re pir zerûr dibînin ku aniha da li astê Rojhilatê Kurdistan û Îranê de hevgirtinekî bihêz yekgirtinekî bihêz pêwîst e li hember taybet ew rejîmê ku niha êrîşan pêk dîne ji ber ku gelê me bi xeteriyê re rûbirû ye قتل عامێکی لەسەر گەل تێ چێکردن ڕێژیم دخوازە بە تایبەتی بە کوشتن و ئەو گەلێ me بێدەنگ بکە ji bo jî xeteriyekê heye em vê xeteriye dibînin ema destkeftiyên gelê me derfetê ku niha îdî gel dixwaze vê zextane li ser xwe rabike û hatiye meydan ev jî derfetekî pir mezin e ji ber ku tenê gel dikare li meydan da bi rastî bi şêwazekî hevgirtî daxwazam yanî mafê xwe bi dest bixîne bo wê jî em vê dibêjin yanî xeterî heye û Rojhilatê Kurdistanê jî vê dibînê giştî gelên Îranê jî vê dibînin derdê gelan hemû yek e çûnkî gel hemû niha li nav qeyranekî de fatisîne ji bo wê jî pêşengtiyekî daha xurt pêwîst e niha yê ku li nav meydan da pêşengatî dikin yê ku rêberê wê van serhildanan e ciwanin jinin taybet jin û ciwan pir girîng e yanî ê ku herî muhrê xwe li jin jiyan azadî da rolê jin bû rolê ciwan bû ciwanî Kurd niha dîsa li meydanin jin carekî di derdikevin meydanê bi pêşengtiyê jin û ciwan em dikarin bereyekî herî radîqal ji bo Rojhilatê Kurdistan û Îranê ava bikin divê re weke rêxistinekî bihêz em derbikevin ortê li giştî sertaserê cîhanê jî pêwîst e xwedî derketinekî hîn radîqaltir li gelên azadîxwaz yên li Rojhilatê Kurdistan û Îranê de derbikevin çawa pêvajoyê jin jiyan azadî bandor li ser hemû hewsengiyên ku li Rojhilatê navîn de bûn li kir û li Rojhilatê Kurdistan û Îranê ev felsefe belav bû li giştî cîhanê jî bandor kir û ez dikarim bêjim ku ev serhildan jî hem serhildanê gel ku li dijî vê rejîmê ku lî berbirizandin diçe desthilatiyê rejîmê heyî qebûl nake û ev hemû derencamê xwedî siyasetê rejîmê rêveberên rejîma Îranê bû ji bo wê hem weke dewlet niha dewletê Îran bi vî şêwazî bi tu şêwazê ev dewlet wê bi vî şêwazî nemîne dewlet êdî li ber hilweşandinekî diçe ji bo ji ber ku li wextê xwe de ew dewlet gavên pêwîst nevît taybet ji bo çareseriyê pirsgirêkê gelan gav nevît û bi taybet niha îdî ev rejîm bi vî halî nikare berdam bike rejîm îdî şansê xwe ku xwe biguhere ji dest daye ji bo wê tenya pirsgirêkê ku dikare çareser bike ku Îran îdî ber bi qetlê amekî talanekî ve neçe jî pêwîst e îdî xwe ya gavên herî radîqal bavêje ya îdî xwe bide milekî bo wê jî ev bi dawî hatinê desthilatiyê Îran li ser hevsengî Rojhilatê navîn de li ser welatê cîran rasta rast bandor dike û em dikarin bêjin ku serhildanê gelan li nav Îranê de jî bandorekî pir mezin li ser serhildanê gelan li Rojhilatê navîn de dike û gelê li azadiyê gelan li Rojhilatê Kurdistan li Îran de dikare bi bibe pêşengekî herî xurt ji bo azadiyê gelan li Rojhilatê navîn de jî çûnkî dibe nimûne dibe olguyekî û li Rojhilatê Kurdistan û Îranê de bi rastî jî gelên xwedî potansiyelekî pir bihêz demam dibêjin firenetevî û pir rengî pir netevî ev bi xwe re mozaîkekî gelan e yanî sîstemekî niha demokratîk eger li Îran û Rojhilatê Kurdistan de çêbe dibe olguyekî pir mezin olguyekî herî xurt ji bo Rojhilatê navîn ji bo em dibêjin ev serhildan niha li Îlam û Kermanşan de herî şêwazekî radîqal tê meşandin ciwan li meydanê ne berxwedanî dikin bêguman peyamê me ji bo gelê me niha li Rojhilatê Kurdistan da li Sine Mukriyan Ormiye yanî giştî Rojhilatê Kurdistan û hemû bajarên Îran pêwîst e xwedî li Kermanşa û Îlam derbikevin yanî dema em dibêjin ev berdewamiyê jin jiyan azadî ye em pêwîst e rihê jin jiyan azadî her biçe xurttir bikin tenê felsefeya jin jiyan azadî dikare bibe alternatîfê herî bihêz li Rojhilatê Kurdistan û Îranê de em binêrin gel îdî der cuda li mudaxileyên derekî cuda li hêzên cudatir bi xwe dixwaze ayandê xwe diyar bike bi xwe dixwaze bi xwe bi rêva bibe û gel ev bedîlê ji de berçav ji bo yê pêwîst e herkes bi dengê Kermanşa û Îlam re were ji bo herkes daxwaza mafê xwe bike îro ciwanê Îlam tenê ji bo Îlam berxwedanî nakin ji bo giştî Rojhilatê Kurdistanê berxwedanî dikin ji bo giştî gelên Îranê ku îdî li jêr vê zext û zilmê rejîmê Îranê derbikevin berxwedanî dikin bo wê jî li Kurdistan Belûcistan
كردستان لتبریز بکره حتی تهران لأهواز همو پیوسته خودی ایرادا هفته در بکن خودی لتکوشین هفته در بکن و جاری گیده دبیجم جن به ویرا پیشنگا پیوسته جن و جوان هین بر رادیقال لمیدانه بن و ام ویجی دبیجم کو گلی ما وی باش بزانه با لام دی وقت جبو پاراستنی گلی خوا آمدن امری بر پاراستنی گلی خدا بر پرسیارن و ام لورج هشیاری ددن اگر ایریشن هی كل إصرار الرجيم كشتني جواني كرد رابي إصرار الرجيم اللي إيريش تابي الشدة تابي أو قال لي ماجي ما في وي هيا كو باراستني خو بك ما في وي هيا كو باراستني خوي مشروع بك باراستني خوي جوهري بك جبوي أميجي يدي لفير أو شدا تشد بلا ببي اللي قال خونن جبو باراستني قال خو أم أمادنا چنده لحمو ميدانا جاري كده تخن ميداني تكوشين ميداني سرهلدان أوقاس أمن نهي لكور رجيم إيران زختي كي برجتي بك لسرقل وي أوقاس رجيم يدي اللواز ببا يدي أف رجيم وي بداوي ببا وأبد بسر كفتنا قلان 2026 يدي ديار كرني آياندي قلان لرجلات كردستان وإيران أبتني بتكوشين دبا بهافقرتن دبا بيك ريزي دبا وأمجي وكا هم قال لي كرد همج أمجي نها وكا يكرم بي قال لي خورا أبجي دكين كو تايبت وكا أحزاب كل الرجلات كردستان نجي هين أمي بيك رزي بيك دنجي بهافقرتن كي هين بهز دبكاربن دها پیشنگاتی که هری خورتج بکن اول هر روشه که داجی لگل گل خوبن اول لگل بر پاراستنا گل خل هم للرجلات هم لإيران دا بخو بر پرسیار دبینن و ام لگل گل